Em hemî hatine ber hindekî şerekî çêbû mabeynê Turka û Hizbê Ummal û em hemî ji gundî revî ma gundî berda çinku geleke wavê nexweş bû li wêrê û em jî hatine Duhokê û herêkê çoy bi rexekî meten û gundê me jî teqrîben 13 malî bû hemî revî hatine herêkê çoy bi rexekî ji ber wî şer ketine gundê me û hindekî xaniya hatine bombardkiriye yanî yê hiriftî ji teyarê Turka û gundê me agirî jî ber bû tarafê gundî hemî yê sotî û hindekî zeviya û sêf û masêf hemî hatî sotinê ji ber qesfê wan top û teyarê wan li gundê me û li etrafê gundî û gundê te meselen Rexê me meselen wekî Dergelê û wekî meselen Kenî Mazinê û Bazê û heta çîte Bilûzanê û şûrexê çîte Hêsê Hêsê û Mirgê cî ya û gundê te Şêlaze û ev gunde hemî nêzîkê çayê matîne ye û hemî wan gunde hatine berdanê û hemî hatine Duhokê ji tirsê dixwe eyalê xwe yê nayî û gelekî xeter bû wêrê em jî neşin jiyana Seydayê Dawid, li sinûrê nahiya Kanîmasê çend gundên Krîstiyan nişîn lê hebûyne? Em bêjin yên ku Mesîhî çend lê hatine berdan ta niha? Heta niha teqrîben yanî hindî ez jî zanim vî rexê Ikrê û Malixte û Serdeştê û wan gunde teqrîben şeş an heta pênc gundayê hatine berdanê wî rexê te meselen Tirwanişî ma Tirwanişî etrafê Tirwanişî hemî gundê Mesîyan hemî hatine berdanê. Mam behsî wê şevê bike yên ku hîn tê de li gundê xwe revîn eger çi bûn çawa bû we çi bi çavê xwe dît? Walla em çavê xwe dît me bere xwe da yanî bûye teyarê wan hat û qesfe û ma qesfe Û dertê wê roja mirov û rev û wan hicûmê kir û gundê me stand em mirevî ji ber wan wetenûke wan yê hatine gundî û em neşênûke çine gundî ji ber wan çimku nahêlin seytereyê deynayî kes nahêlê te biçide gundî. Kenîsên hewe, xaniyên hewe ji nav çûyne? Kenîsê me û teqrîben teqrîben sê çar pênc xaniye, du xaniye hema yê bûye wekî tu dibêjî çol e. Û xaniyê dî jî hemî yê yê bijigandî û kenîse sê dergê tu yê ketî û qaêt wî yê hatiye xwarê û yanî wel pencera pencerekî nemayî li gundî hemî yê şikestî. Seydayê Dawid tu wekû mesîhiyek eve çend sal e tu li gundî Mîskayî bû? Ez î hij biçûkî ez î li gundî û heta ez emrê min bûye 72 sal e ez î herî li gundî me. Min neçûye belkî min ê çûye bi rexekî bes ez ê herê zivrî me. Hatî me Duhokê min çû Baxda û ez ê zivrî me û wisa. Yanî hes hiş ez bîçîk bûm ez ê hatî me li gundî yanî.